أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelî temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhîsselat weselam. Gelî temaşevana di zemanekî de padîşahekî hebîye, ê padîşah e, her tiştî wî hene, Sarayê wî heye, xizmetçî wî hene, perî wî hene. Ama dinêre ku xizmetçîkî wî pir mutlî ye, bûye aciz dibe. Yaw dibê ez padîşah im, her tiştê min hene û vî xizmetçî hema wa mutlî ye, bi kêf e, bi eşq e. Gazî wezîrê xwe dike. Yaw dibê wezîrim dibê vî xizmetçiyê min ew hema kêf dike, hema wisa dikene û Qet dibê qey derd û kul ekî wî tin e ji vê heyatê zewq distîne dibê em ça bikin ya dibê wela ez bi vî aciz dibim dibê. Wezîr dibê derdê te ev e padişah em dibê eh. Dibê rehet e. Dibê çi ye? Dibê 99 zêra têke zikê tûrikekî û ser wî tûrikî yazke Van sed zêra ji ba min ji te re hediye ne, deyne ber derî wî û li derî xe bira zanbe wayê yekî li derî xistiye û xwe bide alî mesele bira te nebîne û tu seyr ke ka wê vî însanî çi bike. Dibê bira be. Paşa zêrî pir in. Radbe 99 zêra dike zikê tûrikekî ser wî tûrikî ez dike van sed zêra ji terafê min da ji te re hediye ne xweş helal be li te sed zêr datîne ber derî û li derî dixe û jûr diçe. Jûr diçe vî xizmetkarê padîşah dertê dinere way kes tune dinere wa tûrikî li wir e li tûrik vedike li tûrik dinere dinere ser tûrik yaz dike van sed zêra ji terafê min ji te re hediye ne xweş helal be ji te re kêfa wî tê tîne malê hemen tûrik vala dike û dijmerê yek du du sê çar pênc şeş heft heşt neh de 11 Tinere 99 yek tine carka dinê dijmêre carka dinê dijmêre ku 99 zêrin halla dibe wela yek li derva ketiye. Radibe diçe digere vir da digere wir da digere wê mehelê saxî li hev dixe dike nake nabîne moralî wî xera dibe aciz dibe ber wî zêrî dikeve heta arakî bi zarokê xwe re dixeyde û pîreka xwe re dixeyde û ranazê û filan û bêvan. Neyse serê çivak gere here ba saray here ba padişah xizmeta wî li derê diçe moralî bozixe moralî xerabe padişah dinêre eh wela wa moralî wî xerabe ye wezîr dibê padişahê min te quralê not û niha hîn kir aşte qural ev e dibê. Ê kêfa wê padişah tê way ku wiya jî mutsuz e mesela. Padişah naxwaze kes jê mutlutir bibe kes jê Zengîntir be, kes jî xweşiktir be vesaire. Îca gelî temaşevana em li yaşama xwe binêrin. Binê vî îşçî anî haya wî umûda wî tune bû ku zêrekî wî jî çê bibe. Di heyala wî de zêrkî jî tune bû, 99 zêrî wî çêbûn li wî zêrê ku tune li wî digere. Ji wê bonê jî psîkolojiya xwe xera kiriye. Halbikî ji xwe mutlî bû. Bi van pera îja mutsuz bû. Yanî em viya baş fehm bikin kî ku pere mutluluxê nayne nayne. Pere huzûrê nayne temam pere rehetiyê tîne ehlen we sehlen ema pere mutluluxê nayne. Ku em bixwazin mutlî bibin 99 tiştê me hene qey gere sed hebe. Çavê me heye, guhê me heye, pozê me heye, destê me heye, piyê me heye, he? Em însan in. Berî her tiştî em Müslüman in. Em ji meta Hazretî Muhammed Mustafa ne. Yanî vana qey nebesin yani qey gere îla texsiya me heye em hê mutlî bibin. Qey gere ereba me hebe em hê mutlî bibin. Min ê em li dora xwe binêrin. Însanê dora xwe ku heyata wan a berê feqîr bûn, belengaz bûn, ji xwe re mutlî bûn, kêf dikirin. Kêf kêfa wan bû. Îca îro îşê wan çêbûye, perê wan çêbûye, erdê wan, filanê wan. Te li wan nêrî sekin sebat ji wan re tine. Nizanin kingê şev e, nizanin kingê roj e. Hewqa ku hişê wan, mêjiyê wan li ewka dinyayê yanî. Gava ku em hişê xwe, mêjiyê xwe bidin ser heyata dinyayê û mal varlixiya dinyayê, di heyatê de em mutlî nabin. Ama gava ku em hişê xwe, fikra xwe bidin ser Rebbê xwe, Em bêjin Rebê alemê texsî nedaye me demek hikmetkî di vir de heye. Her halde ji me re daha baş e ku texsîya min tune. Her halde ji me re daha baş e ku perê min tune. Demek Rebê alemê li axretê bide min. Û em ji Rebê alemê bixwazin hem ji bo vê dinya jî em jê bixwazin hem ji bo wê dinya jî em jê bixwazin. Ji bo malê dinyayê ti car em moralê xwe re nekin. Ti car em mala xwe ra nexeydin. Pîrek bira ti car bi zilamê xwe ra nexeyde, zilam bira ti car bi pîrekê xwe ra nexeyde ji bo mal zarokê xwe ra nexeyd. Yanî çi be ew e yanî hinek wê li vê dinyayê zengîn bin, hinek wê feqîr bin. Em baş guhdarî bikin gelek gelek zengînê pir zengîn hene di nêrê zariyê wan întîhar dikin. Ev ya tê çi malê ku mal Mutlulixê nayne. Îndî ti keratîkî ku nekirê nemaye dîsa mutlî nabe. Erebe heye, gemî heye, tiyare heye, helîkopter heye û heye û heye û heye heye ema pê mutlî. Çimkî çima mutlî nabe? Gava ku îmana meriv bi Xweda tune be, îmana meriv bi axretê tune be, meriv mutlî nabe. Mutlulix bi Xweda tê, bi axretê tê, mutlulix bi pera nayê nayê. Em baş bi. Şu ehlê Xweda Ê ku ehlê xwe dabûne, ji xwe pir önemê nedane mal û milk yanî xebitîne, ewro xwarine malê zêde ji xwe re bela kirine, kirine xêr û xêrat, ji axireta xwe re şandine yanî. Vî mêrkî binê huzûra wî hebû, 99 zêrê wî çêbû, halkî 99 zêrê wî çêbê gere secda şikurê bike. Ji Rebê alemê re bije vê şeva hanê va 99 zêrê min çêbû, radibe li wî zêrê tune digere û psîkolojiya xwe ra kir êşî xwe aqilê xwe bir. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetê Xweda bin.